Hevserokê dem Partî Tuncer Bakirhan li ser pêvajoyê axifî got heta niha piştgiriyeke baş ya siyasî û civakî heye lê hinek alî hene çi bi eşkere çi veşartî ji bo xerabkirina pêvajoya siyasî li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê çi ji dest wan tê dikin lê dibêje bi ser nakevin. Bakirhan behsa Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî kir got, Hîn jî hinek kes hene naxwazin li Sûriyê Kurd nefesê bikişînin. Dibêje zihniyeta yekalî ya Sûrî, Sûriyê ber bi şerekî dijwartir ve dibe û dibêje helandina pêkhateyê netewî û olî di nava dewleteke netewperest de êdî neçare ye. Bakirhan eşkere kir ku take hêza ku niha li Sûriyê projeya wê heye, Take miletê ku li wê derê proje heye û xwedî projeyeke çareseriyê li Sûriyê tenê Kurd in. Etnik, mezhepsel çeşitliğini ulus, devlet potasında eritmeye. Hewldana helandina pirrengiya etnîkî û mezhebî ya li Sûriyê di nav netewe dewletê de êdî ne çare ye. Esed bi salan ev yek kir. Gelên Sûriyê bi dehên salan Berdêlên giran dan, rojek xweş jî nedîtin. Eger ev zihniyeta yekperestî çare bûya, dê polîtkeyên ku Esed û welatên din ên Rojhilata Navîn bi kar anîn negihiştibana îro. Zihniyeta ku nasname û vîna hemû gel û baweriyên cuda yên wekî Kurd, Durzî, Elewî, Suryanî û Ereb û yên din li Sûriyê pêk tînin tine dihesibînin. Yek ji sedemên sereke ye ku Welat ber bi şerekî navxweyî ve dikişîne. Eger yekperestî nebûya, îro ev komkujî, ev şer û pevçûn jî nedibûn. Me di êrîşên li ser Durziyan de dît ku eger dest ji vê zihniyeta yekperest neyê berdan, potansiyeleke şerekî ji ya berê dijwartir heye. Pevçûnên dijwar rû didin. Lê projeya çareseriyê ya ti kesî nîne. Dema dirzî tên kuştin nû pê dihisin. Dema pirsgirêkeke din derdikeve holê hewl didin karwanê li ser rê rast bikin. Take hêza ku xwedî pêşniyara çareseriyê ye Kurd in. Dem Partî ye, bernameya me ye. Em hemû bi hev re şahidiyê dikin ku ji bilî sîstemeke ku nasname û Cihêrengiya gelan nas dike û jiyana wan a weke welatiyên wekhev li ser zemîneke demokratîk misoger dike, ti çareyeke din nîne. Bir sistemin dışında başka bir çarenin olmadığına hep birlikte şahitlik ediyoruz. Encûmena Sûriya Demokratîk MSD'ê daxuyaniyek di derbarê rewşa Swêda de belav kir. MSD'ê got, Bi dilgiranî ew rewşa parêzgeha Swêda dişopînin, tiştê ku li wê derê çêdibe îspat dike ku saziyên dewletê kar nakin û Şamê bi berpirsyarî dibîne yanî Şamê berpirsyariya Şamê weke berpirsyarê wan bûyerên ku çêdibin dibîne û dibêje Şam bi berpirsyariya xwe ranabe. Mesedê diyar kir ku ew hemû cureyên tundûtûjiyê û şerê çekdarî şermezar dikin û dixwazin diyaloga niştimanî dest pê bike. Encûmena Sûriya Demokratîk sîstemeke demokratîk ne navendî dixwaze ku mafê hemû pêkhateyan tê de hatibe garantîkirin. Droneke Îsraîlê li gundewarê parêzgeha Siwêda Karwanekî çekdarên eşîretên Ereb bombebaran kir. Li gorî zanyariyên destpêkê di êrîşê de hejmarek kes çekdar hatine kuştin, birîndar kirin. Heta niha jî li wê derê rewş aram nebûye bêguman şer di navbera çekdarên Dirûzî û grûpên çekdarên eşîretan de derdikevin. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan jî dibêje ku ji destpêka sala 2025 an ve Îsraîlê 85 caran Sûriyê bombebaran kiriye. Mijara podcasta Çavê Sêyem ya vê carê jî bandora bûyerên Swêda bû li ser pêkhateyên ku li Sûriyê dijîn. Mîvanê Husên Omer Zerdeşt Mihemed bû, endamê Komîteya Hevahengiya Pêkhateyên Sûriyê. Pirs ji xwe ew e, Helsengandina we, nêrîna we weke komîteya Komîteya Hevahengiya Pêkhateyên Sûriyê li ser van bûyerên Swêdayê. Tiştê ku tu ev yanî irhaba li ser Swêda de yanî tekmîle bû, istimrarî bû ji komkujiya gel. Li Sahil çêbû, li Rîfê Hema û Humus çêbûn. Li ew bûyera Kenîsa Mar Eliyas li Şamê û Diwêr'a çêbû. Ji xîtaba tehrîdî ya vê sulta hanî ji qîbelî ne tenê wesaîlê wê îlamî ê resmî bê heta ji gelek Yanî şexsiyat û mesûlînê ê li dora vê hikûmetê. Belê. Dice mamoste Zerdeşt yanî êrîş hinek şîrovekar û şopîner dibêjin dibêjin êrîş li ser elewiyan hate kirin, êrîş li ser xiristiyana hate kirin li Şamê, êrîş li ser durziyan li Swêda hate kirin, gelo dora kurdan hatiye, kurd li jêr metirsiya êrîşeke wiha ne? Ne di pêşî de be êrîşa a li ser Swêda ki çê bû û tiştê ku mero di xîlalê mutabeeyê dibîne ev ne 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 sulta ki temsîla hikûmetê dike. Ev ne ne bûye ne ne dewlet e. Yanî silûkiyatê dewletê hîna dewlet me ava nekiriye. Mucerred sulta ke bi navê Heyet Tehrîr Şam û gelek qiwen û fesaîlên îrhabî û muteterif muşareke dikin di bin navê Emn el am de û cêşa a wetenî di navbera di kevana de hicûmî li ser mukewinekî esasî ji Sûriyeyê de mesela Dirzî bi vî rengê hovane tenas kirdi û kuştin li ser hewiyê. Di baweriya min de tiştê ku tu di Swêda de tevî ku me destpêkê jî digot yanî bes hedesa Swêda û meczera ke hat kirin di heqê alê Swêda de em dibêjin berê wî berî wî tiştekê û piştî wê tiştekî dîtir e. Me di xîlalê vê fetra çûyî derbasbûyî de me heft teqrîben heft beyan me derxist. Me gelek têkilî û danûstendin de tenas kirdim quwên Ewropî. Belê. Ev danûstandinê we Mamoste Zerdeşt, ev danûstandinê we dibe ku bibine rêgir ku tecrûbeke wiha li cihekî dî rû nedê, taybet li dijî Kurdan? He di baweriya me de ji xwe ev ev mesela Swêda em dibêjin dîfaa me di ber mesela Swêda de û dîfaa me di ber mesela komkujiya gir Sahil û êdin çêbûn. Di baweriya me de ino her insanekî Sûrî her insa her neteweke di hundirê Sûriye de herîs bi li ser pêşketin û paşeroja Sûriyeyê de gerek ev ev tiştê ki dibin di Sûriyeyê de bê îdanekirin di û û dengê xwe bilind bikin. Yanî mesela ino em bêdeng bimînin di bin siya ino em demekê bidin vê hikûmeta anê di wela hikûmeteke neh û neh hatiyê û heta xwe ava bike di baweriya me de newlo ye. Ev tecrûba heft mah bi dehan vîdyo hene mamoste Zeredeşt bi dehan vîdyo hene ku li Swêda û li dervî Swêda jî hatine tomarkirin û belavkirin çekdar tê de Serokkoz bişkereyî dibêjin piştî Swêda berê me li Rojhilatê Feratê. Berê berê tiştekî ne veşartî ev di xîlalê wesaîlê îlam de gotinê wan de vê dibêjin ji roja ewil jî dibêjin. Em dibêjin ji ber wilo em dengê xwe bilind dikin û dengê me ji heme pêkhateyên Sûrî û ji kesê dîmoqratî di hundirê Sûriyeyê de. Ew kesê ku xwe vedişartin di bin siya û em demekê bidin vê vî nîzamê hanê vê sulta hanê de ji bo ku em pêr arîkar bin. Lê tê xuyanîkirin de ji roja ewil de ev mumaresat me digotin û me ji roja ewil de îdane kir van mumaresatê wan û ev iqsa ku tê kirin de ji qîbelî mukewînatê Sûriyeyê.